Ev sayfa me bi rastî bi derengî pêş ve diçe yanî zehf zû pêş ve naçe. Dêhna min lê ya sayfê vanê fehş û çepel ê bêedeb û bêheya sayfê vana zehf pêş ve diçin. Temaşevanê wa zehf in zêde ne û sayfê hal û îslamî yê ku behsa Xwedê û pêxember dikin temaşevanê wa hindik in. Şopîner û taqîbçiyê wa hindik in. Ev ya eyb û kêmayîk e ji me mislimanan re. Ya evanê misliman li wan sayfa sayfê xeyrî îslamî jî dibine abone. Ew aboneyê wa zêde dikin. Ma ê kafir naçin wa sayfa abone nabin. Ya ê misliman diçe wê sayfê abone dike lê nayê abone li sayfa dînî nake. Yani ev ya kêmayî ke gelî Mislimana. Yekî dibê li mê jinekê mamo sedeqa karê bidiyê de an ne. Belê li mê jinekê jî piştî ku Misliman bê sedeqa lê diçê. Ayeta 25 jî gelî temaşevan em ê wê jî bêjin. Suretê En'am ayet 25. Dibê wa minhum hinek ji van kafira ji van ehlul kîtaba Hinek ji va fillah û yehûdiya hene, Men yestemi'u îleyke, tê li te guhdarî dikê. Wextê ku tu Quranê dixwênê ya Muhammed, hinek ji van ehlulkîtaba ji va kafira tên li te guhdarî dikin. Lewra zanin ku tu pêxemberî, tu heq pêxemberî, lê dîsa ji eks û înada xwe nayênin. Ve cealna ala qulubihim akinneten Me ser qelbê wa perde, me perdeyek me avête ser qelbê wa en la en yefqehuhu ku fêhm nekin. Yani êdî wilo kirina Xwe layîqî wilo kirine ku êdî Xwe Teala perdê bavêje ser qelbê wan ku êdî nema fêhm bikin. Ve îza ve fî azanihim weqren û di guhê wan de kerîtî û giraniyekê heye êdî hesa wê nakin. Yanî hesa ku êdî qebûl bikin. Qebûl nakin. Û dîsa evan kafira ve in yarew kulle ayetin Eger hemû ayeta jî bibînin, la yu'mînûne bîha, îmanê bi vê kîtabê nayênin. Heta îza caûka, wextê ku êdî têne cem te ya Muhammed, yucadîlûneka, bi te re mucadelê dikin. Yeqûlû lezîne keferû, evanê kafir dibêjin, Dibêjin çi? Dibê în haza îlla asatîrul ewwelîn. Dibêjin bê ev kîtab çîrokê berê ne. Dibê çîrok û çîvanokê vayê berê ne. Mezê Xwe Teala nîşaneke kafira ji me re dibêjê. Dibê kafir halo dibêjin. Yanî kafir ji vê Quranê re dibêjin çîrok. Naxwe em ê kafirê zemanê xwe jî û yê hingî jî. Em ê bi çilo nas kin? Formul Quranê ji me re gotiye. Xwe Teala di Quranê de gotiye. Formula wê. Ê go bêjê ev Quran çîrok in, ew bû kafir. Ew kafir e. Ê go henekê xwe û tinazê xwe bi vê Quranê bike, ew Dibe kafir. Xwe Teala gotiye kafir halo dibêjin. Yanî nîşana kafira ev a. A.